Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Demê heyva Remezanê bi ser me de bêt, bila em rabin lezêl îbadetî bikin. Çinkî bila em bizanin her kesekê bimrit û heyva Remezanê ser de hatibit ewî lez nekiribit, kar û îbadet nekiribit ku pêş agirê cehnemê bête parastin, Cibrîlî eleyhî selatû wesselam bê duayiyê lê kirî û pêxemberî yê gotî amîn. Pêxember eleyhî selatû wesselam demê ser mînberê ketî sê cara got amîn, amîn, amîn. Û me'na amîn ye'nî qebîl bike ya Rebbil alemîn. Êk ji wan eve bî ku Pêxember dibêjit eleyhî selatû wesselam Cibrîl hate def min û got, Ya Muhammed, men edreke şehre Remedane femate felem yuxfere lehu feudxilen nare feeb'edehullah fequl amîn fequltu amîn. Got, Ya Muhammed, eleyhî selatû wesselam, her kesekê bigehete heyva Remezanê û heyva Remezanê bi ser de bêt ku ew xwe nete'bînit bi kirina îbadetî ve, herwesa bi rojiya ve, bi nivêja ve, bi sedeqa ve heker jê hat, bêjit û bimrit. Û biçit di agirê cehnemê de, yanî di vê heyvê de, hin çi tişt bi xwe negiribit ku Xwedê Teala wî rêzgar bikit ji agirê cehnemê, bêjit Xwedê Teala wî dîr bikit ji çi tiştî ji behiştê û herwesa û ji rehma xwe. Cibrîlî got ya Muhammed bêje amîn, Pêxemberî jî got amîn eleyhî selatu wesselam. Vêca gelî bira, heta Pêxember di hedîsek dî de dibêjit, bêjit difnayî bimînit di axê ve, Ew kesê Remezan bi ser wî de bêt, rabit îbadetî bi xwe nekit, taetî nekit heta Xwedê Teala lê bibûre. Çend kes hene ev rûke dê Remezan bi ser de êt ne rojî ye, ne nivêj e, ne sedeqe ye, ne zekat e, ne zikr e, ne xwendina Quranê ye. Erê bira heta kengî dê hosa bî? Tu boçî we'dekê li gel Xwedê Teala nagirêdî ku eva çûyî çû bi xwe tewbe jê bike eva hat ji destê xwe neke. Pêxember dibêjit eleyhî selatû wesselam, Remezan heyvek mubarek e. Heger tu rojiya bigirî dê gunehê te jê çin. Girtina rojiya. Heger tu rabû îbadetê bikî bo Xwedê Teala dê gunehê te jê çin. Erê baş e tu boçî lezê li vê çendê nakî Xwedê Teala li te bibûrit? Goyê xwe bide Pêxember çi dibêjit eleyhî selatû wesselam, Etakum Ramadan. Şehrun mubarek, bêje serwe da hat heyva Remezanê. Kîş heyve? Heyveka mubarek e, heyveka pîroz e. Herwesa Feradallahu azze ve cel aleykum siyamehu. Bêje Xwedê Teala azze ve cel di vê heyvê de rojiyê ser we ferz kirîn. Eyne rojî kir. Xwedê Teala rojiyê ser te ferz kirîn. Ji ber hindê Xwedê Teala dibêje, Her kesekî ji we amade bî di vê heyvê de, bila rojiya bigirit. Boçî? Çimkî rojî bo ji hemî tiştî çêtir e. Aleykum bissawm yan aleyke bissawm fe innehu la misle lehu. Emanet tu rojî, çimkî hindîke rojî ye çi tişt wek wê nîne ji ecr û padaştî. Rojî gelek xêr e. Heta Pêxember eleyhî selatu wesselam di hedîsekê de bo me behs dikit, Yê rojiyek sunnet bigirit, rojiyek sunnet, bêjit 70 sala Xwedê Teala dêmê wî ji agirê cehenemê dîr dikit. Pa tu çi dibêjî? Yê teyva Remezanê de bi xwe tobe bikit û dest bi rojiya bikit û nivêja bikit, çawa Xwedê Teala lê nabûrit? Dê Xwedê Teala lê bûrit. Xwedê Teala Rehman e, Rehîm e, Xefar e. Îca însan xwe mihtacî vê rehma Xwedê Teala bikit û lezêl îbadetî bikit di teyva Remezanê de. Her wesa Pêxember dibêjit eleyhî selatû wesselam, Tuftehu fîhî ebwabus sema. Di vê heyvê de Remezane dergehê esmana û behiştê têne vekirinê. Heger ji berî Remezanê ev dergehê tenê girtî bin, Remezanê de hemî têne vekirinê. Tu çi dibêjî tu tobe bikî di vê heyvê de, Xwedê Teala dê li te bûrit, dê rehmê bi te bit, dê rizqê te berfireh kit, dê jiyana te xweş kit. Sebeb çi tiştî? Sebeb toba te. Her wesa Pêxemberê dibêjit, Ve tuxlequ fîhî ebwabul cehîm, Dergehê cehenemê di vê heyvê de têne girtinê. Her wasa şeytan têne qeyd û zincîr kirin. Guhê xwe bidê dîvda pêxember çi dibêjit? Lîllahî fîhî leyletun xeyrun mîn elfî şehr. Xwedê Teala şevekî hey heyva Remezanê de xêrtir e ji hezar heyva. Êk şev ha! Ew jî Leyletul Qedr e. Yanî nêzîk 80 û tiştek sala tu îbadetê bikî, ev şeva henê ji îbadetê 80 û tiştek sala xêrtir e. Vêca Pêxember dibêjit aleyhîsselatu wesselam, Men hurime xeyreha feqed hurim. Rewahu'n Nesaî. Bêjit her kesekê bête mehrîmkirinê, bêbehr bite ji vê xêra henê ku ya Leyletul Qedr e, ew hate bêbehrkirin. Vêca gelî bira em van xêrê tenê ji destê xwe nekin. Di heyva Remezanê de em tewbek nesûh bikin. Tewbek nesûh, ev tewba henê dê Xwedê Teala ji me razî bet. Sehkê Xwedê Teala çi dibêjit? Ya eyyuhellezîne amenû tûbû îlellahî tewbeten nesûha. Bêjit ya gelî Xudan bawera, tewbe bikin bal Xwedê Teala ve. Tewbeka çawa? Tewbek nesûh. Tewbeka rast û dirist. Îmam Umer Xwedê Teala jê razî be te dibêjit, Yuznibu zenbe thumme la yerci'u fîhî. Bêjit ew e însanê tewba nesûh bikit dê gunehekê kit êdî lê naziviret. Nebêjit pa ev rûke min rojî xwar, min tewbe ye, roja dî her bi xwe dive. Ev e ne tewba nesûh e. Tewba nesûh ew e demê te rojî xwar rojekê. Salekê te xwar, tu peşêman bibî sala dî tu êk car nexwî. Tu ji Xwedê Teala bitirsî, tu tewbek nesûh bikî. Vêca însan gelî bira bi xwe tewbe biket. Sehkê Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîsekê de dibêjit ku Xwedê Teala dibêjit hedîs qudsî ye dibêjit ya îbadî înnekum tuxtiûne bîlleylî wennehârî bêjit ey ebdêt min hîn şev û roj guneha dikin. Wa ena exfiru zunube cemî'a, bêje tendî ke ez im, ez guneha hemiya jê dibim. Festexfirûnî exfir lekum, daxwaza îstixfara ji min bikin. Bêjin ya Rebbî min tewbe ye, estexfirullah, ez peşêman im ser wê gunehê, exfir lekum, ez dê bi we jê bim û bi we jê bibim herwesa li we bûrim. Em boçî xwe mihtacî vê rehma Xwedê Teala nakin, Xwedê Teala ji me razî be. Îca însan di vê heyvê de bi xwe tewbe bike. Tewbek rast û dirist. Wellahî heger ev heyva ji destê me çû em dê bêbehr bin ji xêrê. Em dê bêbehr bin ji xêrê. Vêca eve jî wek nesîhetek biranetî, bîrînanek bo we di vê heyvê de lezê bikin kirina îbadetî, girtina rojiya, rabîna terawîha, bi zikrê Xwedê Teala, dana sedeqê û xêra, Eve dê bo me çêtir bit, iş hindê ku em rojiyê bixwin û nivêja nekin û îbadetî nekin. Dua ji Xwedê Teala dikim, Xwedê Teala tewbek nesûh eb rizqê me hemiya bikit, berê me bidite rêka baş, me ji rêkêt xirab û şeytanî dîr bikit, da em serferaz bin beramberî wî. Amîn amîn welhemdulîllahî Rabbîl alemîn. Subhane Rabbîke Rabbîl îzzetî emma yesifûn. Weselamun alel murselîn welhemdulîllahî Rabbîl alemîn.